Piştî ku fermandarê berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê Şehîd Ziyad Heleb şehîd bû, bi dehan zarok hatin dinyayê, çavên xwe li dinyayê vekirin û navê wî di guhên xwe de bihîstin. Niha li vê derê zarokekî din heye, yek ji zarokên ku duh ji dayik bûye, navê Şehîd Ziyad lê kirine. Ew bi xwe jî malbateke ji Efrînê ne ku ev çar car in koçber dibin, herî dawî li bajarê Tebqayê bûn, ew jî di nava van êrîşên herî dawiyê de koçber bûn, niha jî li bajarê Tirbespiyê li dibistanekê bi cih dibin. Jî bibim û binêrim ka ew çi dibêjin. Destpêkê pîroz bê ser xêrê bê. Sax bî Xwedê ji wan razî be. Serkeftinê me be înşallah. Û yanî ziyadek çû maşallah sed hat şûnê û em ê navê keçika jî rakin û navê heval ziyad jî rakin. Û di nava vê zehmetiyê û vê koçberiyê de çiqas zehmet e niha di vê dibistanê de hûn dimînin û ev zarok biçûk e hîn nû ji dayik bûye? Bi Xwedê me zehmetî rêva pir kişand yanî lewik pir em ezibî me rêva heta gihîştim yanî vir dirbistî ye bi cih bûma. Lewik hate dinê yanî zarokê min. Bes min ezab pir kişand. Bi wî halê xwe zehmet tu çawa ketî ser wê riyê û te çawa xwe gihand vir û ev zarok jî bi te re yanî Bi Xwedê canî bû hîna. Min pir zehmet kişand. Lan cem me seyare teng bû zehmê bî. Lewik ser lingî min û hewa bi zikî min da. Yanî pir min zehmeti kişand heta min xwe gihande vir. Dîsa saeta hevala xweş û serkeftinê me be û em Kurdistanê bernadin em ê Kurdistanê xwe bi sere bikin û em ê çê bikin înşallah. Niha li vê derê alîkariyek çawa Meclisa vir ya Tirbespiyê xelkên vir ji we re kir? Him bicihkirina we li vê dibistanê, aliyê mazotê peydakirina ji bo vî zarokî mazot, tişt hene? Erê elhemdulillah wela misteşfê wan cî ji me re musaade jî kirin, nehişt em yanî tiştekî bidin. Got yanî hûn ê Efrînê ne musaadê em ber we serî xwe dadixin. Mazotê we got sobê we nava vem re manê yanî ket lêwik ew zarokê. Saeta dîsa hevala xweş û ya serkeftin dîsa ji hevala re û pir li me se dikin. Saeta wan xweş û serkeftinê we be. Ya te jî be Xwedê ji te re bihêle. Zax bê. Te gotibû ez kê stranekê bêjim tu çi bêjî ya? Ekê em ê bistilê. Bistilê te. Ez im gula roj ava navê me jî Efrîn e. Ez im darê zeytûnê bi xwînê şehîda ma. Dijminê min bav û kala ji walê me. Derketin Efrîn walê Kurda ye ne walê hayna ye. Em ê tola wan vekin wan ji Efrînê ve derhem bêza Esedaha em ê rizgar kin. Kê te fêrî vê stranê kir? Kê te fêrî vê stranê kir? Ew e. Ebu Hanî.